Roj bi rojê ji egerê qeyrana darayî û aborî û nedana mûçeyê fermanberan rewşa welatiyan ber bi xirabî diçit û evê çendê jî kartêkirinê nerênî li ser jiyar û derûnê welatiyan kiriye ji ber ku neşnên wekû pêdivî jiyana xwe biborînin. Sereray hebûna van hemî komên qeyranan jî bazarê erzanbûn bi xwe ve nedîtiye û çirêkxistinên pêdivî bi rewşa nûkeya Herêma Kurdistanê ve bi bazarî ve diyar nînin. Lewma welatî daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku pitir çavdanê re rewşa wan bikin da ku bişin bi asayî jiyana xwe biborînin. Rastî qeyraneke zêde zêde ketiye nav miletê Kurdistanê de û ameten yê girtî xelk wesfê bê zor bî yanî bê hisêb û berî çendeke gelek televîzyona qirar pê de bû ku kel û perê di van tiştayê dikandara bazarî de bêne erzankirin bes tişt her wekî xwe erzan nabît û em şîvîdarên hikûmeta Herêma Kurdistanê ku çavdanekê li van xelkê xwe bikin ku xelk gelek gelekî bê zor bî yanî ji wî hedê hedê derkeftî Ku meselen dê hey mala hey bi xwedê wekî nonê şîvê, nonê rojane nîne dite eyolê xwe û heta bigirî ku talebey berî çendeke heca çû medresa xwe meselen tiştek het berî ku nûke nîne rub'ey dikete destê talebey xwe de kurê xwe de ku biçite bê medresê. Xwedê me emel nîne ku ev e du serê du sala ye qeyrana ketiye ser nav Kurdistana me ya pîroz û me çi emel nîne vica hey hêviya Xwedê înşallah em jî dê berê xwe deynê. Sala û dişta sala siyê jî de eger hosa bimînit. Eger xelkê me hosa xwe hişyar nekit vê Yanî di vî rewşê de bimînit. Bûno me ku ev xelkê şide ji derve. Hemî yanî her kesekî ra bibit ez diçime ji derve. Dê pisyarê jê dî bijî dî bo çi çime yanî bo çi dîşe ji derve. Dê bi manê qeyran e û şol nîne. Yan gendaliya mişe ye û her kesek ne azad e her karekî bike di vî welatî de. Nehinatina beşî bûdceyê Herêma Kurdistanê ji layê Bexda ve û pêgîrnebûna hikûmeta herêmê bi wan xalên rêkeftin li ser hatiye îmzakirin bûne destpêkek ji bo serhildana qeyranan li Herêma Kurdistanê û pitirî salonîvaya welatiyên herêmê jiyaneka pirî qeyran û alozî diborînin. Welatiyên Dihokê jî dibêjin ferbû li destpêka serhildana qeyranan hikûmeta herêmê rêkxistin û daşkandin dê hemî biyavan dakiribaya da ku welatî şiyaban be başî jiyana xwe borandba. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat.